Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem ve ehlun nari xemse. Gotê ehlê agirî pênc in. Hemî dema gelî bisilmana ehlê agirî pitir in. Û gelek ayeta de hatî ku gelek kêm kesin evêd ku şukra Rabbil Alemînî dikin. Bara pitirê ew in yê bi nav guneha de çine xwarê. Û xelkê agirî pitir e ji ehlê biheştê. Vêca bila em xwe hişyar bîn da em ji ehlê agirî nebîn. Em ji wan kêma bîn evê diçîne biheşta Rabbil Alemînî. Ehlê agirî Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem pênc in. El-zayîfu ellezî la zebra lehu. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem ew kes evê bêeqil eqilê wî hind nebîtin wî bidete paş ji kirina heramiyê. Hind eqil nebîtin eqilê xwe nedete şûl wextê nedeste şûlê wextê heramiyek kevîte ber sîngê wî ew eqilê xwe bi kar bînîtin ku ev Heramiye hedê berev kî ve vî kesê hebetin. Aqîbeta vî kesê hedê çi bîtin evê heramiyê biketin û ew eqil nebîtin xwe ez evê guneha heb dete paş. Ellezî hum fîkum tebe'en Ev kesê te ew in evê dîvelank bala pitirê. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem ew in yê dîvelank hemî gava dîvelankiyê diken ev kesê te. Serokê hîzba wî çi dibêjtê bila yê xelet jî bîtin dê bi guhdariya wî ketin. Serokê hîzba wî çi dibêjîtin ew kes hindî miyekî ji vê hîzba hela nadetin. Yan her tiştekî dî bîtin ku neyê heq bîtin ev kesê he xwe li jê la nadetin. Berdewam dîvelankî bo hindek kesa diketin boçî da hindek şehewatê dinyayê ji xweşiyê dinyayê bi dest xwe ve bînîtin. Ji ber şehewatê dinyayê ev kesê he hind eqil nîne eqlê wî yê zayîf e xwe ji van tiştê tevdete paş. Îrade hebîtin, sehketê kîşke heqî li dîfê heqîya hebçîtin û dîfaê jê biketin. Yê la yebtexûne ehlen wela mala. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem ev kesêt he naxwazin ji ehl û xêzanekê pêk bînin bi layekê helalî ve evê şehweta he têr ken belkî çavê wan her yê li heramî. Ji malê dinyayê naçin kesbeka helal bi xwe bikin, dîvelankiyê dikin, eqlê wan hindê zayîf e, dîv guneha dikevin, bes da malekê heram dest xwe ve bînin. Ev kesê tegelî bisilmana yê hosa bîtin, ehlê agirê cehennemê ye bila xwe parêzîtin. Herwesa Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem, Wel-xainu ellezî la yexfa lehu tama'un ve in deqe illa xaneh. Her tiştekê li cihekî dîtin, defêkî dîtin îlla tama ya vî kesê he çîte vî tiştê he û dê li dîv gerîtin bi her şiklekê hebîtin, dê li dîv çîtin da bi dest bikevîtin û dê xiyanetê ketin da bes evî tiştê he evê tama ya wî çûyê bi dest xwe ve bînîtin. Her tiştekî bîtin, her malekî ji malê dinyayê bîtin yan jî her şehewateka hebîtin ev kesê he dilê wî biçîtê, tama ya wî biçîtê. Bêyî ku xwe li helal û heramê bigirîtin ev kesê he dê hemî rêka girîte ber bo hindê de bigehîte vê heramiya he û dê tûşî vê heramiyê bîtin û dê xiyanetê ketin ev kesê he. Ev kesê he jî bo agirê cehennemê ye. Herwesa Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem, Ve raculun la yusbihu ve la yumsi illa huve yuxadi'uke an ehlike ve malike. Kesê tey jî Berdewam spêde û êvariya li hindê digerin, hevalîniya kesekî dêken bo çi? Ne bo hindê hejê diketin. Bes bo hindê da çavê wî li namîsa wî bîtin yan jî li malê wî bîtin. Cihekî ra dest bikevîtin navîsa namîsa vî kesê he ku şehweta xwe pê têr ketin û dest dirêjiyê bikete ser namîsa vî kesê he ku bi navê hevalîniyê bû diçîtin. Dê hevalîniya wî ketin, dê hindek axiftinê dixweş bû bêjîtin. Dê ji malê dinyayê dete vî kesê he hêdî hêdî biçîte mala vî kesê he û çavê wî yê li hindê xiyanetê li vî zalamê hev ketin. Çi li mal û eyalê wî bîtin, çi jî li ser malê wî parêt wî bin. Ev kesê he, ev kesê wisa yê xaîn, yê berdewam hîlê li hevalê xwe diketin da û çavê wî li namîsa wî bîtin û li malê wî bîtin, ev kesê he bo agirê cehennemê ye. Herwesa Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem, Ev rawiyê ku vê hedîsê vedigerîtin bêjtin ve zekerel buxle ewil kezibe. Ev kesê he yê bi şikeka Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem behsê evî kesî kir evê ku yê bexîliyê diketin an ev kesê direwê diketin. Û ya melûm e ku ev her du sifetê te jî sifetê ehlê agirê cehennemê ne. Ev kesê ku bexîliyê dikin. Ev kesê ku yê bexîl bîtin heqê xeyrê xwe nedetin. Heqê wî yê li ser ev kesê he heqê heqê vî kesî eda neketin, bexîliyê diketin jindê. Yan heqê Rebbil Alemînî nadetin, zekatê ji malê xwe nadetin, sedeqa naketin ser mal û eyalêt xwe, evê ku ser wî wacib e nefeqa wana nakêşîtin û rezîliyê diketin, ev kesê he jî bo agirê cehennemê ye. Û her wisa mirovê direwîn, ev mirovê direwa diketin, ev mirovê he jî dê bo agirê cehennemê çîtin. Ev kesê tey ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin, hindekî tey berdewam dê direwê ken, dê direwê ken, heta li def Rebbil Alemîn têne nivîsîn kezzab. Û ev kesê te bo agirê cehennemê ne. Bê navî nahêtin berdewam muamelatê xwe de yan di axiftinê xwe de vê hindek direwa bikete di nav de elesas dabtan bêxîtin. Û şanaziyê jî pê ve diketin ku yê direwa diketin. Nizanîtin ku ev direwa he dê wî beref Agirê cehennemê vebetin, Rebbil Alemîn me parêzîtin. Helwesta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî, Weşşinzîrul fehhaş. Kesê pêncê ku bo agirê ehlê bo agirê cehennemê ye û ji ehlê agirê cehennemê ye, ev kesê he ew e yê ku ezman reş bîtin. Axiftinê seqet berdewam ji devê wî derdikevin û exlaqekê neyê caniyê hey. Ev kesê he berdewam xebera dibêjîtin. Gelekî Heydê digel axivî sere basîttirîn tişt ya keftiye ser azmanê wî, xeberê bi day ku xîşk dê bête alemê ke ennema çi negotiye û tiştekî gelekî basît e. Berdewama devê wî yê bi xebera ve. Xebera dibêjte eyalê xwe, dibêjte cîranê xwe, dibêjte dewrûberê xwe ê digel biaxivîtin, êkser dê xebera bêjîtin û exlaqekî gelekî kirêt yê heyvî kesê he. Nizanît helsûkevta gel însanê mezin dê çawa ketin, gel biçîkî dê çawa bîtin, gel wî kesî emrê wî de bîtin dê çawa bîtin. Mirovekê bê exlaq e haşay hewe, ev kesê hejî bû agirê cehennemê ye.